Belê temaşevanên hêja kurek 16 salî Ehmed ê ku hatî revandin bavê Ehmed Firsan Hebeş ji Girkeyî Legê mêvanê min e. Em dê rewşa Ehmed jê bigirin silav bo te kekê Firsan. Revandina Ehmed çawa çêbû û ger tu wê derbarê de me agahdar bike kekê Firsan fermo. Ser çava destê we sax bên spasiya te we dikin spasiya vê derfetê ku we dayî me ez Firsan im ji bavê Ehmedê 16 salî me. Ehmed kesekî nexweş bû, birîndar bû qaza pê çûbû di kaboka xwe ya çapê ve hadis çêkir, birîxî tê de bûn û jê pê de seha li serî Ehmed daya. Ehmed nihê heyva dua hatiye revandin distê ciwanê şoreşger bi ser PYDê ve. Me derek û berek nehişt, saziya me yek saziya nehişt heta ji vê ji Girkê Legê heta bi Dêrik û Hesekê. Kesekî got ne li cem me ye, ev ev kes ne li cem me ye. Tayê ma tayê tiştek di stê min de nema, min di vê saziya wan me min mazot xwe de kirim, agir berda xwe, ez ji linga heta bi nîvê noqê min xwe şewitandiye. Baş e kekê Firsan, hûn çawa dizanin ku li cem wa ye ger ew dibêjin ne li cem me ye? Kak kesek ji aliyê wana ve bi min re ştexiliye, hevserokê komîna wana ye, got min re ştexilîn. Mireşterelê gote min go ku dikaribê saet heştê şevê ev ev telefon çêbû di nava qama wî de got dikaribê ku tu şixulê te nebê sibî tu riya xwe bi min bêxî ku şixulê te hebê ji xwe tu nayê. Min jî nekire tiştek min got telefoneke adî ye ji min re hatî min jî ne piştî saet bû heştê şevê bû nihê şevê Ehmed nehat. Ez jî li va da geram, li xesta geram, li cimea saziyê wa û asayîşe. Kek Firsan, Kek Firsan ger gelek bi kurtî tu ji min re peyama xwe bêje, daxwazê we çi ne weke bavê Ehmed? Gelek bi kurtî. Daxwazê min cimîata mafê mirova çi ev dezgeh û mafê mirovayê hene yê saziyê wan hene em wa dawet dikin. Min kurê xwe divê, kurê min kesekî nexweş e, kesekî qasir e, kesekî 16 salî nexweş haniye. Heta bîstê hevê emelîke dî ji vî kurikî re divê lazim e çêbime ev kurik dingî çê nebê xirab bê. Belê gelek spas bo te Firsan Hebeş bavê zarokê revandî ji Girkê Legê gelek. Saxbê em jî spasiya we dikin û ev derfet da me û karîbûn dengê me bigihîne dinyayê spas.